Roja 18 Mijdarê yanî meha 11 meha derbasbûyî me nûçeya kuştina jinekê li Qamişlo belav kiribû. Kuştina wê jina bi navê Rîtaç Osê di mala xwe de şokeke mezin di nava xelkê de çêkiribû. Ew bûka çar mehan bû, sêwî bû, bavê wê miribû. Bi şêweyekî gelekî xerab hovane hatibû kuştin. Kê ew kuştibûn, çima kuştibûn? Rîtaç Osê bûka nû bû, hîn rojeke xweş nedîtibû, nizanibû ku wê bi îşkencê were kuştin. Malbata wê ji Rûdawê re got, di encama lêkolînên asayîşê de derketiye ku mêrê Rîtaçê yê bi navê Azad Abdulezîz Çelebî du birayên hevjîna wî ya berê bi hev re ev bûka çar mehî Rîtaç Osê di mala wê de kuştine. Ridwan Osê apê Rîtaç ji Qamişlo li gel min e. Kek Ridwan bi xêr hatî. Bira serê we sax be berî her tiştî. Kê Rîtaç kuşt, çima kuştin? Sax be serçava mamosta. Serçavê te sax. Rîtaç rast e bûka çar heyve bû. Kuştina wê nakê dema 25 rojê çêbûn ser distê hevjînê wê Azad Abdulezîz Çelebî barîkariya hevjîna wî a Ewropa û her du birayê wê û alîkariya birayê Azad birayê Azad ew jî şirîkê cerîmê ye. Yanî cerîme bi distê pênc kesa ye. Cerîmê munezemê ye ji Ewropa dest pê kirina, tîfaqî kirina, li hev kirina ser esasê hevjîna wî. Ev ev tîfaqî çêkiriye ser esasê wê hemûka derxê Ewropa. Yanî wê cerîmeta xwe bikin wê derxine Ewropa. A niha piştî lêkolîna û piştî va fetra hanekê cerîmê cerîmê rastî jî karê xwe kir zû kir zû mucrim da keşif kirin lê rastî piştî ku em em netaec dane me em weke malbat em dibêjin kêmasî di heqê me de kirin ji ber ku mucrimê esasî ew berdana ê ku rîtacê kuştiya ê rîtacê kuştî û ana kirî skura xwe da taban hevjînê wê ya Azata û Dilgeşa bes ê esasî birayê wê heye Elî Birayê kê ye Kak Ridwan? Birayê kê ye yanî? Birayê hevjîna Birayê Birayê Azad. Birayê hevjîna Azad a berê. Birayê jina Azad e berê. Jina Azad biborîne ji ber ev mişkileke ailî di navbera we de hebû yan jî ji bo ku Azad wan bibe Ewropa lemi şemil çêbikin jina xwe ya nû kuşt, Rîtaç kuşt? Mamosta Ti pirsgirêk neqeba me û Azad de nebûn. Azad yanî tiştekî ji me re negotiye yanî ana tiştê ku ji me re hatî gotin dibê wela ez min ev jin aniya û ez pê weritîm. Min nema karîbû ez ji pêşiya xwe rakim min bi vî rengî ji pêşiya xwe rakir. Taban ev jî bû silhek neqeba wî û hevjîna wî ya Ewropa de. Yanî kuştina keçika me bû silh di neqeba her duka de. Baş e. Kî li Ewropa bû? Tu dibêjî ev yanî cerîmeteke munezem bû. Kî li Ewropa bû? Mamoste Dilbixwîn hevjîna wî berî cerîmetê bi heft roja li vê dê bû. Ew bi xwe li Ewropa dimîne. Ewropa bi serê xwe hate vê dê bê zarokê xwe. Ew bi xwe li Ewropa dimîne. Ew bi xwe li Ewropa dimîne. Li ku derê dimîne? Li Bonê ye bi eqlê min. Ha, li Almanya li bajarê Bonê dimîne. Aha. Ha, li Almanya li bajarê Bonê ye. Berî cerîmetê bi isbuekê li vê dê bû, bi serê xwe hatibû. Hat cerîma xwe nezimand û perê xwe dan, reşwet dane birayê xwe û ehlê xwe û û cerîmeta xwe piştî ku vêca ew çû Ewropa, hevjînê wê Azad hat di vê dê nefizand. Aha, Azad li wir bû yanî. Hevjînê Rîtaç li Qamişlo bû. Na hevjînê Rîtac li Almanya bû. Piştî jina hevjîna wî ya dî çû cemê. Bi Yani her du li Almanya bûn Ridwan. Her du li Almanya bûn. Azad û hevjîna xwe. Aha, a berê. A. Baş e. Asayiş Almanya bûn. Asayiş çi ji we re dibêje? Kî niha girtiye, kî girtiye? Li kî di zindanê de ye? Ana ê girtî, a ê girtî, ê îtîraf kirine bi cerîmê Azad e û birayê wê Dilgeş e. Bes em Dilgeş tenê nikarê vê cerîmê bike ji ber însanekî erê emrê wî nake 18 sal e, bes qeweta wî nîne gorî tac bi vî rengê îcramî û bêexlaqî bikuje. Bi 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 fîşeka û bi kêra û bi dara û distê wê bişkêne û serê wê nake va karê hanêkê nikarê bi xwe bike. Yanî kî bêje kî bêje em vî tiştî qaneh nabin ji ber ku ev şexs yanî bi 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 edalatê xwe nikarê rîtac nikariye da ji ber ku însanekî wilo zeîf e qeweta wî nîne. Berê rîtac hatibû tehdîdkirin ji aliyê tu kesî ve? Na, na. Ji aliyê hevjînayî ve dihate tehdîdkirin. Aha, ji alî Azad ve dihat tehdîdkirin. Aliyê hevjînayî ve hate tehdîdkirin, em jî hatine tehdîdkirin. Ez xwe jî hatime tehdîdkirin. Baş e. Mehkeme dest pê kiriye yan jî tehqîq berdewam dike? Mamosta tehqîq berdewam e. Niyabê îro îro niyabê lêkolîna xwe ser idbarê xilas kir. Siba em jî weke malbat mihamiyê me jî derbasî mehkemê dibin û em dawa xwe nû dikin. Em hinek kes hene derxistine derveyî cerîmê em dîsa dawa wa dikin. Faîza Faîz Ebdilezîz Çelebî birayê Azad e. û Elî Berzan Yûsif a, ew jî birayê hevjîna Azata Diya. Em dawa xwe li ser vanekê nû dikin û em karê xwe dikin. Destê çend kesan di kuştina biraziya te de hebûye? Pênc kes in mamoste Dilbixwîn. Pênc kes in. Ke ew ê ku li Almanya bûn. Du kes tu dibêjî li Almanya bûn. Kes ji wan çûye Almanya, kes ji wan vegeriyaye Almanya. Hevjîna wî berî hedesê, hevjîna wî berî hedesê çûa. Çûye Almanya. Ji Qamişlo diya Metarê Şamê re çûye. Aha. Qet hûn difikirin li Almanya jî dawê vekin? Kesekî we heye? A, kesê me hene û li wê derê Munezema Sara heye. A el Inf Didd el Mer'a û Yekîtiya Star heye û malbatê me jî hene yanî malbatê me bi xwe jî hene û em dawe dikin em hêvî dikin hemû munezematê hiqûq insan ê navdewletî vê cerîmetê arî me bikin û keşf bikin. Aha, aha. Mesela Almanya wêna bidine girtin. Baş e, îtîraf kirine tenê kesekî îtîraf kiriye kak Ridwan yan çend kesan îtîraf kirine ku destê wan kuştin? Du kesan. Du kesan îtîraf kiriye. Hevjînê wê Azad îtîraf kiriye û birayê wê Dilgeş îtîraf kiriye. Lê tu dibêjî pênc kes destê wan di kuştina Rîtaş de hene. Pênc kes. Min fêm nekir. Tu dibêjî ne du kes in, pênc kesan biraziya te kuştine. Rîtaç. Ev mamoste Dilbixwîn ji bo ku em baş bidine xuyakirin pênc kes in, pênc kesê mişterek in di vê cerîmê de. Aha yanî pênc destê pênc kesan di vê cerîmê de heye. Resmî. Yanî xuyayî ya ne em em ne wilo lêkolîna û nîqaşê kûr û lêkolînê kûr em ser bikin xuyayî ya mamosta. Yanî em em niha dibêjin birayê azad birayê azad sîlahê azad û telefona azad mala wî de girtin şeva hedesê şeva cerîmê. Belê. Hevjînê birayê hevjînê wê ê duwa Elî nefsê şî. De hevjîna wî Almanyayê şû. Belê. Gelekî spas hêvî dikim yanî Xwedê sebrekê bide we careke din serê we sax be. Ridwan Osê apê Rîtac Osê ji Qamîşlo bi min re bûyî. Sax be ser çava mamosta.